Şer civakên sivîl wêran dike û avakirina civaka sivîl di herêm û welatên şer tê de gelek bi zehmet e. Her çawa be eger şer wan civakan paş bêxe lê çalakvan nahêlin ew civak wêran bin. Tevaya Sûriyê bûye meydana şer. Lê çalakvanên weke mêvanê min niha li stodiyê Kak Kadar Şêxmûs bêhîvî nebûne û her hewla didin ji bo geşekirina jiyana sivîl li welatê xwe. Kadar bi xêr hatî. Cara duê tu tu tê dengê Amerîka dibî mêvan. Civaka sivîl tu kar warê karê te civaka sivîl e. Rêxistiya we li Qamişlo li Amûdê diçin cihayê lê tu li Entabê dimînî. Alîkariya civaka sivîl çawa tê kirin ji bo ne nê wêran kirin? Sûriya şer tê de. Ew 40 salî civak hatibû civakekî girtî bû sendîka û rêxistinên ê karkeran rêxistinên siyasî jî bi nav de partiyên Kurdî qedexe bûn. Rêxistinên û saziyên zimanên Kurdî jî her wer qedexe bûn. Piştî vî şerê ku dest pê kir û piştî 2004 serhildana Qamişlo hin rêxistin dest pê kirin, rêxistinên xortan, xwedan hev, meselê kulturî dibêtir, meselê siyasî jî kar kirin. 2011 de guhertin çêbû. Piştî vê guhertinê me dî wek xort ne tenê em wek şar gelek grûpê din xortên din rêxistinên civaka sivîl çêkirin ku bêtir Piranî meselê zêdekirina û geşepêdana a aborî û civakî geş bikin û li ser kar bikin. Şar ev du sal in em kar dikin. Şar rêxistiye navê rêxistiya we. Şar ya geşepêdanê. Ya geşepêdanê min ji bîr kirin behsê wê nakim wa govarek jî heye bi navê şar hûn derdixin çend Ewna govara şar. Îca şar karê wê çi ye? Di çi dike divê mes divî divê rewşa ku şer tê da hemû Sûriya bûye meydana şer û wêraniyê. Û nikaribin çi bikin heta civaka xwe biparêzin? Şar ev du sal em kar dikin. Li gel gelek xibret û karên kesên din li dewletên din jî got kirine. Hevalên me li derna wek Sûdan û Darfor ji me re behs dikirin çawa alîkariya însanî bi xwe hiştin ku xelk nema kar bikin û bimînin hema li hêviya xwarinê. Em wek şar em dijî vê siyasetê ne. Em kar dikin ji bo xizmetê, firsenda kar li pêşiya xortan, jinan peyda bibe. Pêre pêre kovara şar ew bi kurdî û erebî ye. Ew li ser meseleyên mafê jiyanê, konseptên demokrasiyê bi giştî behs dike. Pirtûkên din wek ya di dest de sîstemê hilbijartinan behsê Sûriya dikin yan behsê giştî dikin? Em behsa giştî dikin. Çi sîstemê hilbijartinan li dinyayê heyî me me dest pê kir bi vê programê. Ji bo xelk ku sibe guhertin li Sûrî çêbû zanibe bê çi sîstemê bixwaze, hîn berî ku dengê xwe bide li ser çi sîstemê pê ban bike, ev jî dibe alîkar ji bo partiyên û kesên siyasî jî ku bêtir bizanibin di îro demokrasiya liberal çawa maf tên peydakirin. Alîkariya we tê kirin? Alîkarî gelkî kêm e. Em yek jê bajarê Kurdî li Rojava zêdeyî 158 rêxistinên civaka sivîl heye. Ji wan piranî zêdeyî not serê not sedî not karê ê alîkariya însanî bi xwe nakin. Tev civaka sivîl kar dikin. Mixabin hikûmeta Amerîkî serî de ji 2014 de kêmî serê dido ji sedî dido daye vî va va rêxistinan. Alîkariya ku dide Alîkariya giştiya nîvê Sûrî ne tenê ne giştî Sûrî ê ku di destê ne di destê rejîma Sûriyê de ye. Her ew jî ev polîsî niha tê guhertin. Ev ez li vir bûm me zextek kir, gelek rêxistinê me yî din jî zext dikin, rewenda Kurd hinekî jî alîkar bû bi me re di vir de ku ev siyaset were guhertin ez niha ez karim bêm ev siyaset hat guhertin. Û hat guhertin yan ça alîkarê wê alîkariyê vegere wê vegere bajarê Kurdî. Baş e. Te li Entabê penaberên Sûrî bi tir di Tirkiya re derbas dibin tên û niha kêşeyek mezin e cîhanî çêbûye li mesela penabera de. Tirkiya dikare çi bike yan û dikarin çi bikin ji bo çawa derdê Sûriya pişkê kêm bikin? Mesela penaberan bi giştî mezin e. Beriya salekê berî şerê Kobanê hin hevalên me alîkar bûn meselê kampên miletê me Êzdî li Amedê. Hinek penaber ji war gotin em ê herin berê xwe bidin Ewropa heta heger em bi ser inga herin. Her wer piştî salekê ew tişt bû. Îro ji ber sedemên siyasî, ji ber sedemên ewlekarî xelk direvin. Sibê ê dîsa ev rev berdewam bi ji ber sedemên aborî û meselên hukmê. Xelk mafê wan heye ku gendelî nebe. Lê mixabin evna her wer di destpêka û di geşepêdana civakan de çawa werin guhertin, di va guhertinan de ev zehmetiyê wê hebin. Em nizanin divê em li ser mejiyê xelkê bi giştî ser kar bikin da ew mentalîte were guhertin. Em bikarîbin bi hev re alîkar bin bi partiyên siyasî jî ku bi hev re civakê giştî bigihînin selametiyê. Heta ku Sûriye hindikê tena be û xelk bikaribe vegerin Tirkiyeyê bibe cihê wan, hewangeha wan yanî bo demekî. Rastî mesela a giştî ne tenê xwarin e. Mesele meselê dokumentê ê çûn û hatinê ne. Paspor in, zarokên nuh çêdibin, pasporê wan tune ne. Dixwazin bixwînin, xwendin bi zimanekî din e. Tiştekî asan tune yî heger îro qerarek derket dokumentek were dan yan na, wana vegerînin ev xelk wê çi bi xwe çi bikin. Her çiqasî hikûmetek çiqa mezin bi jî nikare zêdeyî sê milyona çar milyona tehmul bike salekê du sala piştî wê na karkerê wên jî ew bibên ev kesên penaber tên ew jî kar dikin û zehmetiya li ber me jî datînin. Ew na zehmetî ye rastî û gelek dikeve meseleyên nakokiyên siyasî neqeba muxalefetê û hikûmetê li her derê li cîhanê yek jê li Amerîka bixwe. Baş e Kader gelek gelek spas destî te xweş ya serketinê ji bo te dixwazim. Serokê rêxistiya şar li Entabê. Ez serokê rêvebirê danûstandinan im serokatî cemetinê. Belê. Gelekî spas careke dî bo hatina te û tu bû mêvanê Dengê Amerîka.